Li Tirkiye û Bakur ji ber pandemiyê demekî çapkirina kitêb û berheman hatibûn rawestandin. Lê belê di proseya normalîzasyona jiyanê de ev demekî ye berhemên kurdî li pey hev tên çapkirin û digihîjin ber destên xwîneran. Zimanzan, nivîskar û wergêr Doktor Abdullah Încekanê ku eslê xwe ji Erzoroma Bakurê Kurdistanê ye û ev 33 sal in li Almanyayê dijî û zêdetirî 25 sal in ku ji zimanên Almanî û Fransî bo Kurdî wergeran dike. Herî dawî bi navê Deriyê Dil, guldesteyek ji şi'ra Almanî, berhema xwe ya ku ji wergerên 47 şi'rên Almanî pêk tê, da çapkirin. Pirtûka ku ji şi'rên heşt şairên bi nav û deng yên Almanî pêk tê, di 21ê Tebaxê de ji nav weşanê Nûbiharê derçû. Her wiha nivîskar û wergêr Încekan berhema xwe ji bo bibîranîna şehîdên komkujiya Enfalê jî îthaf kiriye. Nivîskarê Kurd Abdullah Încekan dibêje, Du sedem hebûn ku min dest bi wergerandina helbestên Almanî kir, yek şexsî bû, yek jî civakî bû. Niha du sebebên çêkirina wergerê hene, yek şexsî ye, yek jî civakî ye. Em ji ya şexsî dest pê kin, min di zaroktiya xwe de welatê xwe terk kir û çawa ku Hezretî Yaqûb gava Hezretî Yûsûf wenda kir di destê wî de tenê ew îşligê wî ma yan jî ew cil û bergên wî man bîhn dikir, me jî gava axa xwe terk kir di destê me de tenê ziman ma. Ji bo me Kurda em bikaribin vê berhemê bixwînin, bi zimanê xwe li ser bifikirin, da meriv gere ewka hizrî cîhana hizrî wek bînayekî gava tu mêze dikî tu her tim kevira datînî ser hev û ev kevir gere em bi zimanê xwe bikaribin daynî ser hev û werger di vir de roleke gelek muhîm muhîm dilîze. Divê Kurd zêde zêde li wergerê xwedî derkevin û wergerê zêdetir bikin. Kurdolog û mamosteyê zimanê Almanî Doktor Abdullah Încekanê ku ev demekî ye dest bi wergerandina dîwana Rojhilat û Rojava ya Goethe dike, herî zêde cî daye helbestên Goethe. Încekan dibêje, wî hewl daye ku beşek ji helbestên kanon ya edebiyata Almanî wergerîne bo Kurdî. Şiîrên ku êdî bûne kanon yanî bûne berhemên ku xwe di sed salî de, di sud salî de li ser avê hiştibin ew berhem hene. Ev antolojî ji du aliya ve hat meydanê. Yek, min gava ku şiîr dixwendin û firq dikir ku gere ez vê şiîrê tercumeyê kurmancî wergerînim kurmancî kurmancî, min bi jalîkî ve ew şiîr tercume kirin. Sebebê ku Goethe ji yê din zêdetir e ev e ku wekû tu dizanî dîwaneke Goethe heye bi navê Dîwana Rojhila Şerq û Xerbê. Ew dîwan min niyet kiribû ez wê dîwanê tevaya wê wergerînim kurmancî. Îcar min firq kir ku ev gelek salan ew ê bigire. Loma jî berhemên ku min heta niha tercûme kirine ev 47 bi awayekî tesadufî bûye awayî derket holê. Berhema dawî ya Abdullah Încekan ya bi navê Deriyê Dil guldesteyek ji şi'ra Almanî ku li Tirkiye û Bakur bes bi wergerên kurmancî hate çapkirin, li Almanyayê jî ji aliyê weşanxaneyekî li gel helbestên resen bi wergerên kurdî jî hate çapkirin. Her wiha di nav heşt şairên ku helbestên wan hatine wergerandin de navên giregir yên wek Goethe, Nietzsche, Rilke, Bachmann û Heine jî hene. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.